Derbarê rewşa Swêdayê ku eva çend roj in aloziyên gelek zêde li wê bajara Durzînişî li başûrê Sûriyê rû daye, gelek qurbanî lê ketin, niha jî gelek bi taybetî ew malbatên bedû anku bedewî jê derdikevin û li Der'ayê bi cî dibin. Em ê ser rewşê bisekinin birêz Suhêr Zeqût berdevka Xaça Sor ya Sûriyê li Şamê li gel me ye. Birêz Zeqût dema baş nirxandina we ji rewşa mirovî niha li Swêdayê çi ye? Swêda di vê hefteyê derbasî hefteya duwem bû ku derdê asewarên tend û tijiya ku roja sêzdehê vê meha tîrmehê dest pê kir me dît ku çawa vê tund û tijiyê bandor li welatiyan kir di nav Swêda de. Niha elektrîk qutbûye, her wiha jî pêwendî hatibûne qutkiribûn, malbat hest bi aramiyê û hêminiyê nakirin ku derkevin hezkeriyên xwe bi xakê bispêrin, av kêm e, elektrîk nagihêje malan in, tişta girîngtir ew e ku Rewşa nexweşxaneyan ku bizîşk û tîmên bizîşkî di nav de derdê kêmbûneke tund ya pêdawîstiyên bizîşkî dikişênin de demjimêr bi demjimêr kar dikirin. Niha gelek term hene li gor tîmê bizîşkî yê li nexweşxaneya Swêdayê term li ser hevdu kom bûne li dervey nexweşxaneyê rewşa Mirovî gelekî tund e, gelekî cihê dilgiraniyê, pêwîstî bersivdana bi lez û awarte heye da ku alîkarî bigihêjine kesên hewcedar li Swêdayê. Doh tîmek ji Heyva Sor a Erebî a Sûrî ku hevbeşê me ne di karê mirovahiyê de li Sûriya, karîbûn derbasî nav bajarê Swêdayê bibin û alîkarî û piştevaniya yekem, karwanê yekem ji piştevaniya mirovî û alîkariyê mirovî bigihênin bi piştevaniya tevgera navdewletî ya Xaça Sor û Heyva Sor, her wiha me Karîbûyan jî tîmên Heyva Sor a Sûrî karîbûn ku alîkariyan bigihêne nexweşxaneyê û herwiha jî hinek sivîlên ku di nav bajarê Swêdayê de ne. Em dizanîn ku ev dilopeke ji zeryaneke pêdawîstiyan lê em hêvî dikin ku di rojên pê de bêhtir alîkariya mirovî û Alîkariyên mirovî ên pêwîst û awarte bigihine xelkê. Her wiha diyalogeke berdewam di navbera me û hemû aliyan de li ser erdê heye da ku tîmê me bikaribin derbasî nav Swêdayê bibînin û welatiyan li wir bibînin. Li gor pisporiya me weke Komîteya Navdewletî, weke rêxistineke mirovî bêalî, em hewl didin alîkariya mirovî ya bêalî pêşkêş bikin. Bibore, na pirsyara min eva bû. We behs kir ku heyva sora Sûrî beşdar e, ew alîkariyê dide li gel we. Gelo heyva sora Kurdî jî di van alîkariyan de, gihandina alîkariyan de gel we beşdar e? Tişta ez dizanim ku hevbeşê me li ser erdê heyva sora erebî ya Sûrî ye û wan dikarîbû ku derbasî nav Swêdayê bibin. Li ser asta Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor me Piştevaniya nexweşxaneya Der'ayê kir ji bo ku em birîndarê ku digihine wê derê derman bikin û çareser bikin. Tîmeke Komîteya Navdewletî heye wê pêdawîstiyan pêşkêşî malbatên ku reviyan ji tundûtîjiya navxwe li Swêdayê û dikarîbûn ku bigihêjine Der'ayê. Her wiha em dixwazin heman tiştî bikin li Swêdayê. Em em dizanin yek ji prensîbê me piştevaniya pêşkêşkirina alîkariya mirovî prensîpa bêalî ye. Li ku derê pêdawîstî hebe em li wê derê alîkariyê pêşkêş dikin. Çi li Swêdayê be çi li derveyî Swêdayê. Di nav ew kesên ku hatine kuştin amarên ku ber destê we de çi dibêjin, çiqas kesên sivîl di nav van kuştiyan de heye û her wisa amar bo birîndaran çiqas e? Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor ne aliyê fermî ê rêpê daye ku behsa hejmar û amarên fermî bike. Lê em ji di riya pêwendiyê me bi nexweşxaneyan re mixabin gelek xelkê jiyana xwe ji dest dane. Her wiha jî gihiştina Xizmetguzariyên bingehî ne berdest e ji bo xelkê Swêdayê û em hêvî dikin ji hemû aliyên li ser erdê ku xelkê nişteciyan biparêzin û duwem rê bidin ku alîkariya mirovî bêhtir bigihêje nav bajarê Swêdayê û herwiha jî gundewarên derdora wê, herwiha jî em tîmên mirovî bigihêjin nav bajarê Swêdayê da ku hevdîtinê li gel welatiyan li wir bikin û alîkariyê ji bo wan pêşkêş bikin. Niha li nav Swêdayê de çiqa tîmên miroviyên we hene li gel çend tîmên we yê pizîşkî henin ku alîkariya pizîşkî didine xelkê jî? Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor kar dike ji bo piştevaniya tîmên bizîşkî ê ku li nexweşxaneyan de hene. Wate tîmên bizîşkî yên Sûrî em piştevaniya nexweşxaneyan li Sûriyê dikin li tevahiya xaka Sûriyê di nav de jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û di nav de jî Başûrê welat weke Swêda û Der'ayê weke berê min got. Niha heyva sora erebî ya Sûrî ew bû ku dikarîbû derbasî nav Swêdayê bibe. Tîmên bizîşkî hene saet bi saet kar dikin, di rewşek û nîrên neasayî de kar dikin û pêşwaziyê hijmareke mezin ji birîndaran yan jî nexweşan dikin ku berê xwe didine van nexweşxaneyan, di ew jî di nîr û rewşên gelekî zehmet de ji ber ku tirsên belav bûye. Em hêvî dikin ku bi diyalogê li ger hemû aliyan em pêdawîstiyên xelkê binirxînin û em û çiqasî xelk asûde bû ku heyva sora erebî ya Sûrî giha û ev pêdawîstiyên seretayî pêşkêş dikin û em hêvî dikin ku Komîteya Nanevdewletî û tîmên wê jî li kêlek alîkariyên Komîteya Navdewletî ji bo nav nexweşxaneyên Swêdayê. Birêz Zeqût nizam pirsyara min çawa digihêje we lê min We got nexweşxane jî destpêka axaftina xwe de we behsa nexweşxana kir. Pirsyara me va bû çend nexweşxane niha kar dikin û çend hew ji kar ketine? Pêwendiya me berdewam bi Nexweşxaneya Niştimanî ya Swêdayê ve û nexweşxaneya sereke ye ku çareseriya bizîşkî pêşkêş dike. Ev nexweşxane weke min got di rewşeke gelekî xirab û merc û nîrên gelekî xirab de kar dike. Bizîşk saet bi saet kar dikin û ez dixwazim bêjim tîmên bizîşkî û Xweşxane divê bêne dûrxistin ji nakokiyê, divê rê were dayîn ku tîmên bizîşkî karê xwe bikin û rê were dayîn ku alîkariyên bizîşkî bigihîjine nexweşxaneyan ji ber ku nexweş û birîndar ji mafê wan e ku çareseriya bizîşkî werbigirin. Em bi hev beşî li gel Heyva Sor kar dikin li her cihê. Heyva Sor a Erebî a Sûrî karîbû bigihêje nav bajarê Swêdayê. Tişta giring niha gihandina alîkariya mirovê ye bi her rêyekê. Heyva Sor heta niha. Û hev beşa me Heyva Sor karîbû van alîkariyan bigihêne. Rêxistina me heta niha derbasî nav. nav Swêdayê nebûye û em li gel hemû aliyan kar dikin. Heyva Sora Sûrî bi hevbeşî li gel we heta niha çend malbatên bedû ji Swêdayê derxistine û li Der'a bi cî kirine? Weke em dizanin di rewşa tundûtîjiyê de hinek xelk têne girtin, bi dîlî têne girtin. Ev proses bi hev ahengî li ger aliyên ku şerê hev dikin tê kirin. Komîteya Navdewletî xizmetên xwe pêşkêş kirin ji bo desthilatê jî û ji bo aliyên din jî da Ku rola navbênkariyê ya bêalî bileyze eger pêwîstî bi xizmetên Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor hebe, em bi temametî amade ne ku vê rolê bilîzin eger aliyan pêwendî bi me re kir û xwestin sûd ji vê ofera me yî ku Komîteya Navdewletî pêşkêş dike bigirin. Gelek spas dikim Xatû Suhêr Zeqût, Berdevka Xaça Sor a Sûriyê ku li Şamê gel me bû.